گۆڤاری فەرەنسی L'Essentielle Relations Internationales کە لە پاریسی پایتەختی فەرانسە دەردەچێ و یەکێک لە گۆڤارە بەناوبانگ و پڕخوێنەرەکانی فەرانسەیە، ئەمجارەیان ڕووی لە کوردستان کرد. ئەم گۆڤارە گرنگی دەدات بە پرسە سیاسی، ئابووری، کلتووری و دیپلۆماسییەکان. L'Essentiel دوایین ژمارەی تایبەتی خۆی تەرخان کردووە بۆ باس لەسەر هەرێمی کوردستان. هەر لەو پێوەندیەشدا وتووێژێکی لەگەڵ سەرۆکی هەرێمی کوردستان سەرۆک بارزانی پێکهێنا. گەلۆ چی وای کرد کە L'Essentiel ئەم جارەیان ڕوو لە کوردستان بکات و بەدواداچوونەکانی لە کوردستان چ ئاکامێکیان بۆ L'Essentiel و خوێنەرانی هەبوو؟ Rewşa aborî û siyasî ya Herêma Kurdistanê, rewşa demokratiyê, dezgehên civaka sivîl û çapemeniya azad li Herêma Kurdistanê, têkiliyên Herêma Kurdistanê bi Bexdê re, qanûna neft û gazê mada 140 û madeyên din, peymana stratejî bi Yekîtî Niştîmanî Kurdistan re û birêvebirina Herêma Kurdistanê re. Du dane hilbijartinên serokê herêmê carekê ji hêla perlemanê ve, carekê jî di hilbijartinên rasterast de. Pêwendiyên Herêma Kurdistanê bi welatên dorûberê re, pêwendiyên Herêma Kurdistanê bi Rojhilat, Rojava û Bakurê Kurdistanê re. Ev pirs û gelek pirsên din çapemeniya Frensî dişopîne. دوو ڕۆژنامەوانی بەناوبانگی فەرەنسەوی لە گۆڤاری L'Essentiel سەردانی هەرێمی کوردستانیان کرد. پێیان باش بوو کە وەزعیەت و هەلومەرجی کوردستان لە باری ئابووری، سیاسی و کۆمەڵایەتی هەڵسەنگێنن. هەر بۆیە سەردانی پەرلەمانی کوردستان و هەندێک لە دەسەڵاتدارانی کوردستانیان کرد. هەروەها سەردانی ڕێکخراوە مەدەنیەکان، هەروەها ڕۆژنامەوانانیان کرد. پاش هەموو ئەو چاوپێکەوتنانە وتووێژێکی دوور و درێژیان لەگەڵ سەرۆکی هەرێمی کوردستان بەڕێز مەسعود بارزانی پێکهێنا. Li vir li Parîsê û li tevahiya bajarê mezin yê Fransa, kovara L'Essentiel posterê Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî dabeş kirine û wê temamiya hefteyekê jî bimînin. Girîngiya posterên kovaran ne tenê ji bo sirinca xelkê rakêşin ku kovarê bikirin. Peyamên li ser posteran digihêjne meztirîn jimareya kesên ku di ber re derbas dibin. Peyamên li ser posterên kovara L'Essentiel ku li bajarên Fransa hatiye dabeşkirin ev in. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî kesayetiyeke demokrat e û nimûneya pêşketin û aştiyê ye. Herêma Kurdistanê navçeyek e ku herdem di pêvajoya guhertinê de ye. Aboriya Kurdistanê bi şêweyekî dînamîk geş dibe. Miletekî ber bi çarenivîsa xwe de ye. Hewlêr bajarê îmkanên curecur e. گۆڤاری L'Essentiel گۆڤارێکی بەناوبانگی فەرەنسییە و ڕۆژنامەوانانی ئەو گۆڤارەش کەسانی شارەزا و نووسەری بەناوبانگن و ئەزموونێکی باش و دوور و درێژیان لە بواری دێموکراسی، کلتوور، دیپلۆماسی و پەیوەندییە نێونەتەوەیەکان هەیە. هەر بۆیە گرنگ بوو کە بزانین هۆکاری سەردانەکەیان بۆ کوردستان و وتووێژ لەگەڵ سەرۆک بارزانی چی بوو؟ Dimitri Friedman, je suis journaliste et je travaille pour le magazine L'essentiel des relations internationales dans les locaux duquel vous. Piştî ku Herêma Kurdistanê statuya xwe ya taybet wergirt û nimûneyeke baş di Rojhilata Navîn de pêşan da, welatên Ewropa girîngiyeke taybet dane Herêma Kurdistanê. Modela demokrasiyê li Herêma Kurdistanê serkeftî ye û ne weke rejîmên Rojhilata Navîn e. Birêvebirê vê sîstemê ku Serokê Herêma Kurdistanê ye, jiyana xwe hemû terxan kiriye ji bo ev roj û paşeroja xelkê vê deverê. Her wiha Serok Barzanî bi şêweyekî demokratîk ji hêla gelê Kurdistanê ve hatiye hilbijartin. Li Rojhilata Navîn ev tişt ne hindik e. Di nexşeya jeopolîtîk de roja îro Herêma Kurdistanê zor girîng e. Îranê gelek arîşeyê wê bi Ewropa û Emrîka û cîhanê re hene û yek ji wan birînên Îranê yên vekirî doza gelê Kurd e. Li Sûriya şoreş e û dê di encamê de statuya Kurdên Sûriya diyar bibe. Bi destxistina mafên Kurdan di Sûriya nû de dê bandora xwe ya erênî li ser Herêma Kurdistanê hebe. Pêvajoya demokrasî li Tirkiyê baştir bûye û gelê Kurd hinek destkeftin dest xistine. Her çend ew destkeftin hindik in jî lê pêvajo ber bi başbûnê ve diçe. Ez dixwazim bêjim ku rola Herêma Kurdistanê û taybetmendiya kesayetiya netewî ya Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî di pêvajoya xebata netewî ya gelê Kurd de li parçeyên din yên Kurdistanê zor girîng e. گۆڤاری L'Essentiel زۆر جار ڕوو دەکاتە کەسایەتیە بەناوبانگە نێونەتەوەیی و هەروەها سەرۆکی دەوڵەتان. ئایا پێش ئەوەی کە وتوێژ و سەردانەکانیان بکەن، ئامادەکاری بۆ پێکهێنانی ئەو وتوێژانە دەکەن یاخود شارەزاییان هەیە لەسەر ئەو کەسایەتیانە؟ Em zanyariyên bingehî di derbarê wê kesayetiyê de kom dikin û hinek pirsên sereke amade dikin. Lê wek hûn dizanin di hundir hevpeyvînê de pirsên nû derdikevin. هەر وەک دەزانین و لە زۆر جێگاش ئەوەمان بیستووە کە سەرۆک بارزانی لە دەربڕینی بیروبۆچوونەکانیدا زۆر ئازا و بوێرە و کەسایەتییەکی تایبەتی هەیە. ڕۆژنامەوانانی گۆڤاری L'Essentiel لەو بوارەدا چ نەزەرێکیان هەبوو؟ Berî ku em biçine Kurdistanê bo dîtina Serok Barzanî, ji bo ku derfet bo me çê bibe ku ji nêzîk ve li bîr û boçûnên wî guhdarî bikin, me xwe bi şêweyekê amade kiribû. Lê gava ku me ew dît, ji me re hate xuyakirin ku ew kesayetiyeke zor sade ye, vekirî ye û jîngeheke wisa dirust kir ku hîşt karê me zor asantir birêve biçe. Barzanî kesayetiyeke ku bawerî bi xwe heye. Bawerî bi rewabûna doza gelê Kurd heye. Dizane çi dixwaze. Armanc û îmkanên gihiştina wan armancan baş dinase û li gor wê tevdigere. ئەگەر ئاوڕێکی کورت بە مێژوودا بدەینەوە دەبینین کە پەیوەندی گەلی کورد و دەوڵەتی فەرانسە لە چاو وڵاتانی ئورووپایی پەیوەندییەکی زۆر پتەو و تایبەتی بووە. مادام میتران وەکوو دایکی نەتەوەی کورد ناسرابوو. هەروەها ئەو پەیوەندییە تایبەتییانەی دەوڵەتی فەرانسە بەرامبەر بە گەلی کورد لە ڕێکخراوی نەتەوە یەکگرتووەکان زۆر بەرچاو و کاریگەرن. ئایا ئەم باکگراوندە، ئەم ڕابردووە هیچ پەیوەندی بەوەوە هەیە یاخود هیچ کاریگەرییەکی لەسەر ئەوە داناوە کە گۆڤاری L'Essentiel ی بەناوبانگی فەرانسەوی ڕوو لە کوردستان بکات و وتووێژ لەگەڵ سەرۆکی هەرێمی کوردستان بەڕێز مەسعود بارزانی پێک بێنێ؟ Di gelek waran de dîrok dikare karîgeriyê li ser îro û paşerojê bike. Bo min weke rojnamevanekî Frensî cihê şahnaziyê ye ku pêwendiyên Fransa bi gelê Kurd re herdem germ bûne. Tê bîra we ku di dema cînosayda Kurdan de Fransa piştgiriya Kurdan dikir. Wek ku çawa piştgiriya doza Ermeniyan dike. Serokê Fransa François Hollande dostê Kurdan e. François Mitterrand dostê Kurdan bû. Wek ku we bi xwe jî amaje pê kir, xanima wî Danielle Mitterrand dihate naskirin wek dayika Kurdan. Wek ku Serok Barzanî jî amaje pê kir, pêwîst e doza Kurd baştir bi welatên cîhanê bête nasandin û Fransa bi cihê xwe yê girîng di civaka miletan de dikare bi vî rolî rabe û ta radeyekê pê rabûye jî, bi taybet di Neteweyên Yekgirtî de. زۆر کات سەرۆک و ڕێبەری وڵاتان لە کاتی وەڵامدانەوە بە پرسیاری ڕۆژنامەنووسان، وەڵامەکەیان لە چوارچێوەیەکی دیپلۆماسیدا دەهێڵنەوە. ئایا وتووێژەکەی سەرۆک بارزانی لە ڕوانگەی ڕۆژنامەوانانی فەرەنسییەوە لەو چوارچێوەیەدا مایەوە؟ Di vê hevpeyvînê de bersîva du pirsan bo min bi rastî surprîz bûn. Di derbarê pêwendiyên Herêma Kurdistanê li gel Bexdê de, peyama Serok Barzanî zor ron û aşkere bû. Bersîva duwem di derbarê serxwebûna Kurdistanê de bû. Serok Barzanî rasterast diyar kir ku biryar li ba gelê Kurdistanê ye. Ev mafekî rewa yê gelê Kurd e û mafên siruştî ne cihê danûstandinê ne. وتووێژ لەگەڵ ڕێبەری کورد سەرۆک بارزانی و زەقکردنەوەی مەسەلەی کورد و پیشاندانی ئەزموونی هەرێمی کوردستان وەک نموونەیەکی سەرکەوتوو، هەروەها سەقامگیری، ئاشتی و هێمنی و ئازادی لە ماوەی دەسەڵاتداری کورد لە هەرێمی کوردستان، دەکرێ ڕیاکسۆنی جۆراوجۆری بەدواوە بێت؟ هەموو ریاکسیۆن باش بوون، چ ji hêla xwendevanên Frensî ve û çi jî ji welatên cîhanê yên din de. Ew jî encameke normal e. Roja îro gelek kes li seranserî cîhanê Kurdan û doza Kurd dinasin û êdî rewabûna mafên Kurdan ne cihê pirsyarê ye. Mixabin, pêvajoya demokrasiyê li Iraqê tûşî kêşeyên mezin bû. Lê Herêma Kurdistanê diyar kir ku ew dikare bibe devereke nimûne ji tevahiya Rojhilata Navîn re. Kurd dixwazin pirsê xwe bi dorûberê re di riya diyalogê re çareser bikin. Kurd di herêma xwe de yasayên modern pesend dikin. Mafên jinan baştir dibin. Kêmnetew û kêmayînên Kurdistanê mafê xwe wergirtine. Ev tişt dihêlin ku nûçeyên di derbarê Kurdan de dengvedanên pozîtîf bidin. ئەگەر چاوێک بە وتووێژەکەی لێسێنسێل لەگەڵ سەرۆک مەسعود بارزانیدا بخشێنین، دەبینین ڕۆژنامەوانان زۆر گەشبینن بەرامبەر بە ئێستا و داهاتووی کوردستان لە بواری ئابووری، کۆمەڵایەتی، سیاسی و فەرهەنگی. ئایا ئەم گەشبینییە بەرامبەر بە پارچەکانی دیکەی کوردستانیش هەیە یاخود نا؟ Li ser vê pirsa te ez dixwazim vegerime bersiva Serok Barzanî ku dibêje, Her beşekî Kurdistanê kêşeya wê bi rengekî ye û çareseriya kêşeyên her beşekî bi rengekî ye. Mirov nikare çareseriyan kopî bike. Bila mirov zelal be. Roja îro her sê beşên din yên Kurdistanê wek ku hûn bi nav dikin Bakur, Rojhilat û Rojava ji Ewropa û Amerîka re ne hinde girîng in. Loma jî wan avêtiye paşguhê xwe. Ji ber ku pêvajoya demokrasî û ya siyasî û aborî li Herêma Kurdistanê baş bi rê ve diçe û Herêma Kurdistanê bûye faktera seqemgîrî û aramiyê, pêwendiyên Herêma Kurdistanê bi Tirkiyê re baştir û baştir dibin. Ji ber wan egeran Ewropa û Amerîka girîngiyeke taybet didine Herêma Kurdistanê. Lê her hal gava ku kar û barê Herêma Kurdistanê baş bi rê ve diçe, ev yek dibe palpişt ji perçeyên din yên Kurdistanê re û dikare bihêle ku Kurdên beşên din mafên xwe zûtir bi dest xin. Ez dixwazim li vir tiştekî din zêde bikim. Li gor welatên dorûberê, civaka sivîl li Herêma Kurdistanê gavên mezin avêtine. Azadiya çapemeniyê berçav e û jîngeha baş bo çapemeniyê di pêşketina civakê de zor girîng e. Ne tenê siyasetmedar û bazirgan civakê li pêş dixin. Gava ku jin û ciwan di civakê de cihê xwe yê siruştî bigirin, bi rola xwe rabin û beşdariyê di pêşketina civakê de bikin, Bêguman dê ew civak zû pêş bikeve. Ji bo ku em bizanin L'Essentiel çi kovar e, bi çend zimanan derdikeve, li çend welatên dinyayê bela dibe, çi qasî girîng e, tîraja wê çend e û coreyê kesên ku wê kovarê dixwînin çi ne, me çû serdana kovara L'Essentiel kir û me hevpeyvîn bi karmendên wê re kirin. گۆڤاری L'Essentiel تەمەنی 15 ساڵە، هەر لە سەرەتاوە لەلایەن براکەمەوە دامەزراوە و ئێستاش ئێمە وا کاری تێدا دەکەین. ئەم گۆڤارە بە دوو زمانی فەرەنسی و ئینگلیسی چاپ و بڵاو دەبێتەوە. دیارە هەندێک ژمارەی تایبەتیشی بە زمانەکانی دیکە لێ بڵاو دەکەینەوە. بۆ وێنە لەسەر قەزاخستان ژمارەیەکمان دەرکرد، جگە لە ئینگلیسی و فەرەنسی بە زمانی ڕووسیش بڵاو کرایەوە. هەروەها بۆ هەندێک وڵاتی عەرەبیش بە عەرەبی بڵاوی دەکەینەوە. تیراژی گۆڤارەکە لە فەرەنسا 100,000 دانەیە. بەڵام ئەوەی لەسەر بەڕێز بارزانی 100 هەزاری بە فەرەنسی بوو و 70 هەزاریشی بە ئینگلیسی بوو کە بۆ بریتانیا و ئەمریکا بڵاوکرایەوە. هەروەها پێویستە ئاماژە بەوەش بکەم کە گۆڤارەکە لە دوایین کۆبوونەوەی ڕێکخراوی نەتەوە یەکگرتووەکاندا بەسەر سەرجەم ئەندامانی ئەو ڕێکخراوەدا دابەشکرا. بە شێوەیەکی گشتی هەموو کەس دەیخوێنێتەوە گۆڤارەکە. دیارە ئێستا قوتابیان زۆرتر گرنگی بەو گۆڤارە دەدەن. بە تایبەت لەبەر ئەوەی کە گۆڤارەکە باس لەسەر کێشەی ئابووری، سیاسی و یاسایەکان دەکا. ئەمەش بەلای قوتابیانەوە گرنگە. هەروەها سەرۆکی کۆمپانیا گەورەکانیش گۆڤارەکە دەخوێننەوە. پێویستە ئاماژە بەوە بکەم کە ئەم ژمارەیەی گۆڤارەکەمان گرنگییەکی زۆری بۆ من هەبوو، لەبەرئەوەی پێش دەرچوونی ئەم ژمارەیە زانیارییەکی زۆرم لەسەر هەرێمی کوردستان نەبوو. بەڵام پاش ئەو سەردانەی ڕۆژنامەوانانی گۆڤارەکەمان بۆ کوردستان زۆر زانیاریم سەبارەت بە هەرێمی کوردستان وەدەستهێنا و بینیم کە وڵاتێکی چەندە پێشکەوتووە. هەرچەندە من ئەو هەرێمەم نەدیوە. بەڵام زۆر شت لەسەری فێر بووم. دیارە دەمهەوێ لە داهاتووشدا زانیاری زیاترم لەسەر هەرێمی کوردستان دەست بکەوێت. من هیوای داهاتوویەکی گەش بۆ هەرێمی کوردستان دەخوازم، هەرچەندە دەزانم بۆ خۆی داهاتوویەکی گەشی هەیە. لە هەمان کاتیشدا دەمهەوێ ئەو هەرێمە لە بواری ئابووریدا زیاتر بناسم. هیواخوازیشم کە لە ڕووی ئابوورییەوە ببێتە یەکێک لە هەرێمە هەرە گرنگەکان لە ناوچەکەدا و هیوای سەرکەوتنیش بۆ گەلی کورد بە گشتی دەخوازم. ڕۆژنامەوانانی گۆڤاری لێسێنسێلی فەرەنسەوی زۆر خۆشبینن بە ئێستا و داهاتووی هەرێمی کوردستان. سەقامگیری ئاشتی و دیموکراتی و ئازادی لە کوردستاندا دەگەڕێننەوە بۆ ئازایەتی و بوێری سەرۆکی هەرێمی کوردستان بەڕێز مەسعود بارزانی. پۆستەرê Serok Barzanî dê li ser cada û kolanê Parîsê û bajarên din yê mezin ê Fransa be. Ev jî dikare bibe gaveke din ji bo pêşketina pêwendiyên gelê Kurdistanê li gel gelê Fransa di riya kesayetiya Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî re.